Min go Sadoro Lo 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 xweş birbane Min go here bekê te ye Lo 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 longa longa. Tu egîd kimera Lo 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 li qir kuştine Min got çima tu naye berane min î çepil reşî. Lo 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 biskorane. Min got roj biya. Lo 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 norindiya. Belê temaşevanên hêja, nîvanên delal, me îro bi dengekî xweş, bi dengekî qedîm, bi dengekî zelal bername xwe vekir. Hûn bi xêr hatin ser weşana Pêkan TV bernama Jin û Huner. Wek hûn jî dizanin me demeke dirêj naber dabû programên xwe. Hêvîdarim hûn gî baş in, rewşa we gî baş diçe. Hêvîdarim em ê îro saetka baş bi hev re derbas kinî. Nîvanê me pir e delal, pir e bi qîmet. Ji hundirî Qonyê ez bîm, ji hundirî Anatoliya Navîn hene. Em ê dixwazinî bi wana re îro qala zewacê bere bikinî, qala dawetê bere, dolet bere bikinî. Kilamê dila an jî kilamê me bere hîro ji me re werine gotin. Ez hêvîdar im em ê hîro şeveke xweş bi hev re derbas kinî. Ez nîvanê me Kîraz Doğan ji gundî Qirpinarê Cêlikan û ya du jî Cûnê Qeya ez bêm ew jî bixe Cêlikiyê hir di jî ji eyni eşîretê ne. Em hîro wana re bi hev re demeke xweş derbas kinî em yek bi yek hûn li ser ekranê. Kîraz Doğan kerem ke. Navê min Kîraz Doğan. Xêr hatî ser weşana Pekhan TV. Ser çavan hatî kêfxweş binî bi hatina te. Nîvana xê din jî em heyninî Cunê Kaya. Aynen. Tu ji bi xêr hatî Cunê. Tu ji bi xêr hatî. Ser çava hatin hir dijî. Em niha Kîraz Doğan xwe bide naskirin ji me re tu kî ji kî bi kirtasî hendik em te nas bikinî. Aynen ez Kîraz im. Ez Qirpingar im. Ez keşka Qirpingarê bûka Qirpingarê ez keşka Ehmedî Nofel im. Navdakiyê min Ezîme. Ezîme ji aft qesî bav ji Qirpingar e. Hêlk xalan hêlk apan in. İşte ez em çar bira sê xang bûnî. Em li gundê Qirpingarê bûnî ji gundê xwe hez dikim. Ez Qirpingarê re gurur doyim dikim. Ez gêj silav dikim yem dîne miş dikim. Em jî silavê xwe ji gunde hir gunda re jî dişînin her me sêr dikine. Aynen. Cûne em te jî nas bikinî? Ez Cûne Qeya. Ez ê xwe ji Kutuga me. Yani bavkî min ji Kutuga ye, dakê min ê ji Germke. Çal çar sal ez ê li Danîmarkim. Di kurkê min ê mezin hene, torinka min jî heye. Maşallah. Sal kurkê min ê ji Kelesan in, mêrkî min Kelesan bû. Wang yani işte ez xwe Kutuga me dakê min jî ji Germke, yek ji dakê min ji Xorcê Qirpinarê. Ew manekî gundkî tev hebûne. Her yekî ji gundkî zewac kirine, cur cur zewacê kirine, ji hev neqetîne, bir şekilde hevdi devam kirine. Er ox demiş Qirpinarê zaten yani xalana dakê min jî Qirpinarê xalana dakê min e. Yani em Kutuga baş aynı gund kin dedi dedi min zamanında çü jur zewcî. Em gund kin. Doğru. Doğru. Min kîdame gotî em jî celikinî. Em jî celikin eşiretinî. Aynen. Belê. Kif jina merî hebin. Aynen wenge. Gundekî ji hev zewcine, keçkê dayne hev, lakê ji hev zewcine. Îro mijara me jî qoniya me jî zewac e. Wanga tabi. Tiştekî pir bi qîmet e. Em ê dixwazinî qalê zewacê bere bikinî bere millet çing dizewcî yanê bi kijan avayî em ê dixwazinî va tiştek hatine qal kirinî ma işte pêşeroja da bibin arşîv. Mesela ez îsal çûme Tirkiyê keçikê hat ji min re got ez ê dixwazim me têzaxî unîversîte li ser Kurdê Anatoliya Navîn çêkim. Ji min re yani qaynaq çavkanî lazim in ez dikarim ji ku derê peyde bikim. Yani ez fikirîm em jî bixe hîn bixe digerinî dîroka xe digerinî yani niha ki teknolojî di dest me de heye em dibînî va tiştek me bere jiyan kirinî me bere mezine me yaşamış bûnî ma wek arşîv bimên bere çing ji hev hez hezkirin çing çê dibûne zewac çing dibûne hezkirin ye ji hev hez dikirî bi kijan avayî ji hev re yani têkilî çê dikin re kijan yani em ê dixwazin li ser va qoniyona va mijarna tengê deng kinî ez dixwazim ji kîraz etê kîraz ez bîm ji ber ku etê em ê dibînî dayîk daka re dibînî lê îsanî me yê rojavayî jî bi etê re abla re jî dibîne etê ez ji bo wê dixwazim ji her dî re jî bêm etê. Etê kîraz bipirsinî yani Na na ne mecburî. Jin hez nakin sala xebîn tu ne mecburî mevî. Na na min got çend umrî xeyk min dî ez çi bîm dokî me çi tamam. Yani mesela zewacê bere çing dibûn çing diçûn keçik dixwastin bi yani ye bere çing bûn ye nihay çing bûn ferqa bere niha çiyê dikanî wana ji me re bû pir bû yani çaxa me raz bî Tabi kes kes ku netanşî didane mêr tenkê bi dergîstî bimêne paşê çaxêk bizewcî jî qeling hebû qeling dibirine qeling tîne qelingê dakê te yani aliyê axzê malê bavê terre wî tişt tiştîne digotin relê her ji bukê re relê bukê jî tişt ne buk çik bukê bi xer navne jî terin cîz tişt distînin axzê lê yek şeş xwetnî bin dadigirin eva cîza jî gîl derve rê dixistin Hêlan dikirin ma mîdlet bûne çi cîz daynê. Ew kince me îşleme tantane gibi bernave dikirin dar da dikirin. Ser li derve hev diçinê. Heqî bi rê dixistin. Sada ji dihatin bûk dibirin. Royê bûkê ji dun nên didine nanikê didin. Xûnikê vêxin ma nanik bi bûk li tê balê berekete. Bûkê ji don daxwe re da peya dikirin. Digot Peya dikin ma bûk bi bereket be, ma bûk bi xêr be, ma bûk serî çi da be. Ya bûk jî ya 16 salî ya 15 salî yani bûk çok hese. Ji bûk jî her tişkî dixwazine. İşe jî dixwazine. Ê yani weng siyar dikirin. Ama tabii ki ev zamanı vî zaman betîn mare ki belki ez kurkar anlatmış kim ya me anamış nekir tiştik nemay. No tiştik nemay. Ew qalngana rabû. Mesela 76 den bu yana ew qalngana rabû. Heqî tenê ye. Heqî wê heye. Li Danîmarkê heqî wê heye. Erê heqî hebû. Xelat hebû. Xelat tabi didana xala. Xelat jî li ser xelat ser qêlin pir şer dikirin yani pir to anlaşmış nedûn ser xelatê jî nedibûn. Xelatê ji xalê heyne. Yani xelat jî didana xalê. Qeling didana dak bava. Erê. Qeling didana xelat jî didana xalê. Xelat çû peki? Xelat çû yani bezik bû mîk bû çi bû? Xelat çi yani ye bên silah bûn hesp bûn xelat pir pir mana xe hê. Yani ye na bên a tabra silah dibêne xelat pir pir giran e. Ya xelateş paşa rakirin sayê xelateş pir anlaşmış nedibûn îlam xalik wê xelate heyne. Ew jî hîna hebû. Yani zaman pir değişmiş bû. Yani tabii ki hendek ye dikine yani heqî meqîbe dikine de mîna berê hîn temel nemayê. Na zewac pir değişmiş bû. Ez nizam min ji zamanî hez bikinî em nizam ji vî bikinî. Mesela buka dorine wê male buk ji wê male gêr û ikram bike. Buk deng Ew damoy hînê rind bû. Ew damoyê rind bû. Ez wê demê ez wê demê digar digarme. Yani cêbûn tune bû. Ê mesela birang bizewcine birangî dij da teve wî male du du bûk jî teve hev lor di malkê de yaşamıştın teve xwasi xezûra. Yani bîsteyê xecê nedibûn her îstedike xe nedibûn. Ê mala qerbelix bûke bûk du du sêş teve hev dibûn. Ama pir geçmê xet kirin, pirê huzurlu bûn. Ya ez dêm di taskê de şîr dixwarin, di hodakê de radimedin yani paylaşme. Pir rind bû yani. Ama niha her şey ayrî, her tişkî ayrî. Yani bere rind bû yê niha rind bû gorê te yani te Yani him zaman jî jiyan kirin. Dixwazinî ê mafê ber îsteyek pir tune bû. Niha îsteyek pir in. Ta me niha tune. Yani ez zî weng dizanim bixe ama milletê çi wana mişt ke nizam ya bere tam bû. Bi bereket bû. Yani tam me millet hêdil nedin hevde. Bo me keçka vêt laka vê dir nezewcînin ew nêrind bû. Ama xin ji we yanê demê berê tabî kî dawete berê pire rind ez ê kurik bûm tê bîrê min çunkî ew xelat kirin ew qeling jî ne. Qeling her çaxa min hebû. Vana bûka dikirin tê bîra min. Û min pir hez kir. Bû Kiraz abla. Hatê Kiraz. Min got qelingê te çi qas bû? Çi qas Qelingê min wî zamanî 45,000 digotine, 45,000 jî yani qîmeta çi bû? Niha çi dihate sandinî mesela ba perana? Ba perana diçûn qoyinê digotin em hen rale bikin dak bava diçûn rale dikirin. Rale jî eksik çine xerseyên we jê re dikirin. Rale azê lêk nake. Na ber axzê keçkê dikir yani axzê pere didana bav keçê bav keçkê çû rale dikir. Rale ji malê dake işte duyê min royê hene ji rala veng dar dikirin derdixistina der û şive dor malê lêk. Em axzê lêk şeş qat nîvin dadigirtin. Rû ber nîvina ji dakê bîstinê. Yani veng dikirin. Ama 76'den sonra ew qelinga rabûn. Ew tune. Axzê lêk. Qelingê te çi qas bû? Çi qas qeling dana te? Qeling 45,000 dê wî zamanî. Erê yani mesela pê çi dihata sandinî hingênê? Yani ez tişt nizam tiştîn erzan bî ama o zaman ki bir 590 bir araba alınıyor. Araba da. Oo yani düşün ki yani ez na dixwazim qiyaslame bikim pê 590 arabekê Araba jinikê bî yani. Wê jinê jî dibirin yani dikirine bûk dibirin li mal mesela nedigotin me viqes pere danê viqes bi qîmet me sand ama yani çi îşe goran hene çi zor zehmetî hene pê dikişandin yani. Dikirin ama nedigotin sala xeyr çûkê yani ezer hatî malkê tu bûkî tu bûkî yani. Yani saygı mesela bûkî mê mezin bile حتی bavî min nedikete cû ew nedikete roma ra nedimedî sada ji ber wî roj xeber radibû yani yê mezin ki veng bire hiç tane medin ki tu kes ki nasnek bire her tu oğrî wî nikan kesmiş ki tu derî dost ew derbas tu paşa derbas bî ê tu li ber malê xirnuştî mezin ki derbas bî tu ji ber rawî yani te nedî te ra nebûş qusur dikirin. Peki tak jin radibûn mesela oğrê mera nedibirin ne mera jî aynı dikirin. Yani jinek wextê oğrê merkî da nedistî dikirin eyb. Wextê merkî da nedistî dikirin eyb ne tene ser jina bû Ne dikirin eyb yani qal dikirin. Na na yani jina tene eyb bû ne mera jî mesela oğrê yekî dibirîn ji wan re jî eyb bû mesela. Ya ji wan re jî çûkî oğrê mezin nebire. Evet. Ha. Wana re jî geçerli bû. Em pirs da ser jina da disî. Misale bidim yekê jî mala xêl ortê gund bû ra nedibû. Ama tim qalê wê jinkê dibû dibû xêj ber me ranayê. Yani nê meşbûre her roj xwe ji ber re rabe. Ne yeke ne didin orta gund e. Dikirin yani vaya. Vaya natine nakurkê me ve nas nakin bên ke em oxrê vî nebirinem ji ber vî ranenin ew natine. Ama em jî dixwazin kurka me em dînemiş ki ra ma bêvsi bûna. Ma vî zamanî me pir de ma vî zamanî me bêvsi bûna. Ya me na kurkê na ki em bên çi piş me pirs ke bê em ne YouTube meskin. Yeşxal televizyon meskin. Yani dakin bere çerok me digotin ev çerokana bir kitap gibi zekiyo me pêş hev dibû em me pir tiş wan devsî. اینا جماعت کس کرو که رو نه چه نه نه اشخر بی اینترنت دا هشتر مشتر نه همه جل زمان که واره از زمین همه بی زمانش بگردی. Yani mecbur her zaman ki da guhartın çebe her zaman ki mecbur değişmiş betim aynı name yani. Mecbur yani vay her devir kedan hat 100 sal bere meski belki evnuj bin yani ev zamana rınd bu ya jî xwast ki me ev zamanı niha zamana rında belki yani insanlar kıyaslayabilir bu tür şey yani tiştî vengana ez çima Türkiye. Ama em warnî ser heqîbê te got heqîb hebû. Heqîbê de mesela heqîb rê dixistin te got. Li derva cîzî bûkê rê dixistin. İşte xali bûn, balîf bûn, nîvin bûn. Der cîrana mesela çi tîna tişt tînan ser heqîbê. Çi çin bû yani heqîb bi kîjan avayî çê dikirin? Yani asê keçkê li cîzî keçkê rê dixist heta pêşta. Wana ji her kes ji malê xwe diçû anî xersê. Yani namazlıq bûn, şorpe bûn, tiştî vem yani pir tiştî giran netanî. Her kes ji malê xwe de çi tanî heqîb tanîn ser ew cîza xêrati dikirin. Ê zaten ew zamanê me re îşlame tantane pir bûn mecbûr tê bikî. Keçkê wan kirî te nekirî te kirî ve nekirî û da bir reqîb bikî bîde îşlame tantane bikî tu bicê ji ew cîza re dixistin paşê ji heqîb tozin. İşte tabax kewnî kef kewnî namazlıq kewnî tiştî wen tanîn. Tiştî Peki paşê jî ew heqîba bela nedikirin yanî mesela tamam işte cîrana merlixî işte cayê te işte xanyê te giyo heqî tînan din paşê bû diyar bû şinda jî lev carê jî cîrana merlixî bana bûke dikir bûke jî heqî wê dikir otî ja malna re tu nege. Erê, wê ja malna re tu. Yani şalvareke, işte namazlıqke, Kêdin ki çi otî xere jê ra. Pekî min. Em hîn wê dikinî yani em ê wê dikinî jê ra. Em jî dikinî, em jî dikinî. Pekî oxtêk bane bûkê dikirin. Li bûkê bi xere heqî wê xetwe ya. Ew malêk banê kirî tişt dida bûkê. Xelat dikirin yani. Xelat nedikirin ne? Na wana hediye neta. Yek banê kirî neta. Tamam. Ez wê qes nizanim çi. Ez wê qes nizanim. Na na dorî bûkê ji xwe bi xwe dibe wana jê de nedayîn. Xelata tune û yanî. Na. Tune û tamam. Yani ew tiştî dihatî ser heqî bê jî malek banê dikirin jî dibirin bela dikirin. Bela dikirin. Ana jî hêdiye dibire ji ana re. Aynen. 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 Tabii ki em hîn lî zaman digerin gundî me şîrin bû ez ji gundî xwe pir hez dikim. Ema tu terîna kerî pêzê li çolê bû, xerman bûn, îsan civil civil bû ema em ê niha 3000 kîlometre terî gundî boş e üzülüyoruz. Boş e. Tiştek tuneydi. Tişt ne. Yani çaxa me re bi vê çaxe tişt nedin. Yani tu bê heriyê bişû, bulxur bikenî, her xebinê xermana rêşkî, bermalê sada rêşkî. Wana eser tune, tiştek tune. Kî mina bajar re bûne, hewcê çaxkirina qopiyê têrana her tişkî çi de. Zaten keş nemayê. Ben tekrar köyümü istiyorum. Yani taşı toprağı qıpmar hestki. Ate dedem jî tê dane. Ama Ez hez dikim. Hala wî gundî dixwazim e. Ez pir hez dikim. War qeze kirine yani hay jî. Ama ma gîne gîjê xweş be. Qeybe me ji pirin tabii ki. Ma gîne ji gê xweş be. Em dîsa warin ser dola peki genellik hebûn bere bûka çil xe dikir? Genellik tune wê çaxê. Çil xe dikirin? Mesela min tengê lêkolîn kir dibê diçûna Meraşê pîston distandine, pîstonê herîr. Ji qamaşê Sûriye özellikle digotina ma qamaşê Sûriye be, herîr be. Yani ewna te jî dîn ew devra. Ew devra min dî ema va devra ji min dî piştêk didana navê xwe A pişta dikine serî bû ku li bin çenga girê didan û eng ji malê ba bi derdixistin. Ew jî dikire. Pişt bû. Ba piştî xeftaneke em duyînî ew li ser girê didan li bin çengê bû ku ma wî zû bûkê û kes neyne. Serçav va dişêrtin. Weng serçav kapalı bû. Pir weng siyar bû. Pir jî bazen son zamana efistanê sîmlî hatin dirêj wî fistanî derdixistin. Genellikle her çaxa min tune bûn bence. 76 Yani özellikle jî digotina ma fîstonê herîr bin. İpek yani. Özellikle jî tiştê weng bi özel ji dera da, ji Maraşê da, ji Sûriyê da wanê tin tînane û li bûka dikirine. Yani gorî min fîstana lê dikirin. Ama ez hatırlamışkim çend bûka jî ev pişta weng dodana seril bin çenga girê didan. Keşke resmana nahebin. Hebêne ya rind bêne gerçekten. Me jî îro bimêrandane ya rind bêne. Aynen. Ama tabii çağa daki me ara barbi hespa siyart kirine. Bütün köyün ara günde araba çıkarsa ana gibi barba siyart kirine. Paşa taksi siyart kirin. Min araba hatırlamış nekirin. Ama de ber me bi araba siyart kirin. Arbe hespê. Bi araba jî dibine li dor mezela çex dikine tîne ne? Yani anlamka wê hê? Kaniyo çex dikine kutsal. Bo dor mezela çex ke. Pir fazla dûr me re qeze bûn. Ama barbê espa tabii ki ne arbe ke tena. Arbe di gunda kê he ew arbe xweş kê kere. Çi arbe hespa gunda hene gî pê dikin. Siyar dikin. Aynen. Aynen. Yani çok genelek rineyê tabii fazla hebin. Belki dakî me wan hîn çaxê wan re hîn hene bizanin. Îqrara me re biqes bû. Veqes bû siyar dikirin. Peki bûk tînana mal bûk tînana mal ne ne tînana mal dibirine ya yoxir da ya di aşxane da derke da peya dikirine. Aynen. Ne wenge yani gorî min tengê ez araştırma kir. Dibê dibirine direk ya yoxir da ya jî nedikirine malê di yoxir da peya dikirine. Anlama wê çi bû? Ya ma bûk bereket ewne işte ma xêr be ma ma bûkê paxir be ma bûkê lor. Nizam ben dikim yoxir haqiqet ez bila ketmî ez bixer jî. Yani. Tu jî di yoxir da peya bû. Aynen. Me pas be ma mange xwe pir bûn. Me berxe xwe pir bûn. Ma bûkê bereket be. Ma bûk bereket bereket bixerûne. Aynen. Yani em ê paşta tenê zata wextêk dergîst bû jî tu dergîst nayînî fazla. Tu dergîst ne fazla nakeve yû malê nar re ez jî yani yê dergîst jî keçik ji nar re re keç ku vengê aş baylê re denke. Belkî ye pir heta ki siyar bûn mêrikê dersî xe nayînin jî. Hînga yasax ke weng hebû yani ne nake bin pêş malê bavê der naxe. Ew yasaxa jî hebû. Yani em ev mêrkî klor bi dergîstî rehet nakeve yû malê. Birê xey mezin yê bukê xey na bavkê xey dakê xey na saksiziyê nake nare wî malê. Hînga ew jî hebû. Yani Ya ew ji aile ew bence ew değişmişti. Çünkü mesela dakê min ya da e, bavkê min mesela î yani çünkü dakê min bavkê min nediyê. E, işte pirkê min ê çûyê pirkê min ê cûn çiyê xwestiyê siftê. E, işte bi dakê dakê min re deng kirine. Ê hatiye gund ê vê carê işte ji gundî me işte kalkiya min ew giyo çûne işte daka min ê xwestine dakim ta bavkê min nedî. Got nav gunda di germ ke got hene tu ne î şaşe hene tu ne î topele hene tu ne î işte şina ke denkê dakim tu ez bizdîm tu ez pir tirsîm. Tu min got yekî weng ez çirkim hene tu gotî kure. Tu paşa bavketa hat o Yaxşixe işte tabii tu ez pê qewil bûm. Ê bavkê min ê li li germ ke mayê. Hem çê dergîstî jî bere bere ew jî yani vay kestim ji ber te hîn Kiraz abla. Tabii. Vay kestim Aileden aile fark var not tabii. salî ber ve sed salî ber ve yani tu çê dergîste ki eğer ki ki bûkê ya da xere lakî lorte mayê. Sêk hevde tengî nas bikin. Yani Sêk hevde nas aileden bikin. aile fark. Eğer ki yabancı zevcin tani dima he mesela ditmama mecil kutuga bu ders xedat rat ke. Yani o o male bime o raka bi onun bir sınırı var be. Yabancı bu daha. Ama aileden aile tabii fark bu. Hani pır Tabii. Aynen. Aynen öyle. Tabii daki el ba kaçki xatımı yani daki mecbur tu oda da iş xaniye xana daki xe ama zavejî tu oda da. Aynen. Adeta wengi hewye bere. Are hebu. Em niha di vir de naberke Kiraz abla ma pê dî ji me re cûnê jî te jî naber naberketî te deng kir mînak te jî wanî ziman tiştek te xwestînî bên. Tu jî ji me re kilamkê bê em bênî. Tamam. Kilamke dila bên. Yani bere îsanî bere mesela dilê xwe diketine jinan ne ya jî mêra jin mêra dilê xwe diketine bi kilama tînane ziman. Mesela mektub belkî tune bûn, belkî mîna niha înternet, mesaj tiştî weng tune bû, bi kilama digotin. Yani ew kilamana jî bi devkî gund gund ya şivanik diçû gund kê ew kilamana dibirin ya diçûne şîn kê ew kilamana devîsîn dihatin li wa gundî bela dibûn. Weng bû. Ya jî huste muste diçûn gunda ew kilamana dibirin gundê din ew kilamana weng weng bela dibûn. Mîna niha işte Aynen. Zêdetir tiştî vengek li pê belakî tune bû. Wek kurmanca me jî pir arşîvê me tune ne tiştî kem bînî kitabê me ya demê bere de niha tabî ki her tişkî me zêdetir heye. Demê bere veng tişt bi devkî li hev bela dikirin. Ji yanê kesek kilama bi kilama bi riyê kilama bi riyê gotina hesketî nana ziman. Mesela tu ji me re vana kijan kilamê bî ya jî kijan Ez kilam ke dila bêm. Yekek dila ya jî ya tu çi dixwazî xerse em bînî. Ez yeke sifte yeke dila bêm ez zaman mîlet pir xe yeke min ê yani kilam ke şîne he a ke ez pê pir meşhur bûmî ez ê ez ez ê bînim paşiyê ez te çike yeke dila bêm em na qala zewaca bere dikinî çünkü minek te gotî işte jinikê ve lawkî dil xet ketin hevdî işte ser ev kilam digotin. Min jî ji dakê xe bîstiye, min işte ji pîrkê xe bîstine. Min wen işte bi kurkuluk min huk kiriye. Va kilama kilama dîsa gundê me Qonye. Em zoma kijan gundiyê. Go da go ew da go berxe ge gew ew da go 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 berf go go ariye belendiye ge ge be elo da go go Miga te dî çirke ger he çirke ger gunda go go be he çirke ger miga qatvalike qare ge ge he mera go be axû be ge he da da go go Magavê fege gelekê za alim fege gelekê ge gew Maga piyê min şike ge ge Nandin kirine ke ge ge Gelekê ge gew Maga ginda herin ser me ge gew Şenege û çavbege ge heleke ge ge. Dengî dilê te sax gelek spas. Çerokê va kilamana jî dizanî mesela yanê bi kija bi kê gotî yanê temam me got em nizan niye kene. Çerokê vê jî dizanî mesela tu dikanî qalê wê ji me re bikî. Çerokê ve dizanim. Yani çerokê ve işte heskoy ji gundî xe ji yekê hez kiriyê. Dak bavkayî nedane wî, herhalde dane pismêm keçik. Paşê heta hesko ji gund ra dikin tîşînin Anqere rokê hendê keçike çünkü keçikê tu werin birevîne. Kulame keçikê jî hene çünkü. Wana jî dizanî kulame keçikê jî. Pir hendik dizanim. Ew jî pir xweş in. Ez wana pir hendik dizanim. Jî ji me re hendik bê. Qale bike pişt re ji wê jî bê. Paşê dak bavkê keçikê dizanin kî keçikê xeberê ji ji Hesko re şandiyê gotiye min birevîne. Hesko tişîne Anqerê. Yani araba xê hespê hewiyê. E işte min ê cêr kîrakê derdixin tu vê heyne bi Anqerê cî bila were. E tur de jî keçikê siyar dikin. Heskoy te işte keçikê siyar kirine. O keçikê tabi ji ji hesko vaz geçmiş nawe yani pir ji hesko hez dike. E tu zan ne jî işte tu ne jê ra axu dadane yani zehir danê. Ya. Paş te heskoyê din seval la kirazê go gomey teret kevê çi gome da vê kilame tu wê. Li ser keçike yanî şina ke eşkere ji bê, şina ke nav gindo ji bê, işte keçike cenaze xey teştine ew ji tere dikeve gomê vê kilamê tu. Oy. Wek min bîstiye yanî. Wek dakê min ji min re gotiye. Ez dizanim gerçek bir hayat e. Darê tu dizanî. Ê keçike ji gotiye digot çi? Avê xey nate bîrê min. Dino go dino go e hesko go dino go e dest qe geflîne lo ser dî gizgîno Min go loko go were malê cîranê gê me wo Miştera kiriye el cigegekî pir pigeçîno. Yani biraz attım ama yani ancak bu kaç tuzağım. Rengi dilê te sax be, bi rastî pir xweş. Bas canê, spas canê. Kilama xwe pir bû. Kilama xwe pir pir ne? Etê Kiraz tu ji dizanî ji me re tu jî hene bê. Na min qe nefsî dakê min pir digot ema axli min da nema. Tabe bizanî. Min dî baştan sona qedar digotin bîr jî nedikir. Tabe bizanî Kiraz. Ema işte birê min da nema nînen kî. Yani ez dakê min şara bû ez jî kilama şîna duyê me yani axtê ku acî min te ez ê duyê me ema ez vê deqe tu bê tirs ki hey birê min da tune. Ema kilama şîna zêdetir xweştir dibê. Aynen. Min du bire xe qayb kir pênce ser lokê bir xe qayb kir. Axtê ku wa cona da duyê me paşa millet dibê te go ez duyê me nizom min go nego. Î Wî deqe acî tînê birî te ema ez vêsta nikanim. Qedo go yek te bere gotî ez a yekê çîdem er bişin ma têkê. Wala kesî ji min re neşand. Na ji min re natin. Qedo go ez a bişinim. Mesela wêske min aric dina değişmiş kir min gotî ama paşem dengê xwe bir datî min çin gotî ez hînga acî tînê birî min. Ez Wê dergeşte merî dişewite bi şewatê re beraber çi tê birî Aynen. Ez vêsa kesilmiş bûm. Ez nikarim inşallah bir gün nasibê ders ez eştar bim ya jî qedo got ki bere teşandî me heylanî telefon û gaza wê çi demer bişin. Ji min re tu natin. Neyse em werin ser mijarê xwe dîsa. Aynen. Bere dîsa ser zewacê bû. Yani tu bixwazî nexwazî va kültüra me, çanda me bû. Yani em nikarin jê birivinî. Vana gî di demê bere de hatin jiyan kirin. Wek min gotî vana em dixwazinî îsanî me vana hîn dizane ma ji me re qale bike em jî wek arşîv vana di pêkane de ma werin veşartin. Ez dixwazim mesela bêşik kerd me çi bû? Anlama xe çi bû? Berdêl çi bû? Vana bi kîjan avayî dibûn yanî? Tu dikanî ji me re qale bêşik kerd me yani anne jî du anne hamile ne xaşte ê dibêne ku weyî te bû lawk ê vî ji bû keçik em ê vana bi hev re bizewicin. Yani anne rahîmden anne qarnden. Wextê te ne dune wa kurkana ku hevde hez bikin jî nekin jî ana îlla bêşik kerd me danî çûnê. Îlla mê bibe. Yani me vaye bû şahîd çend pê zewicî. Yani li gundî we jî vanek bi bêşik ketme zewicî jî hîn hene yani va generasyonê Va gene he, hînê hene. Ama mecbur bizace yani ew nikare xwe değişmiş ke paşa bir yekî din bikim ez nakim. Me ji hev hez nekir nabe yek wîlon bike. Mezina gotî wer bere. Mesela yek gotî dunê değişmiş kirine dunê tune ne dûsa tune çûne eyne eme pêdin. Yani ew hebû. Ama son zaman ew nekir gotina ew nê Nabe yani paş kurkê radin û hevdu peymiş nakin. Pêşî ketme hebû. Bir de sevmedi bir kişiyle yani başka ne tanışayım. Yani 50 sene 45 sene beraber kaldı ben kaç kişiye şahit. Hiç istemedi bir kocayla. Nişanlamıştı kirin tabi inga dergistliş pir diman. Yani illam hema dor net kirin. Dergistî diman. Ama dizacandır mecbur. Dergîstê diman jî dergîsta hevdi nedidî. Yani Hevdiş nayne bi hev re deng nakine. Balantî tinane ama yek mecbur boy re bizewce. Zewcî. Ez Hez bike jî neke jî. Ben, benimle yaşıt ez ikisi çara şahidim. Aynı evlendiler. E mecburin. Bav diyor te bizewci, dede diyor te bizewci. Tek diyor kapı da bimri işte kefen her. Öyle kaldılar beraber. Hez bikin jî nekir jî heta mirnikê ew bara li xenan heta mirnikê jî weng terine. Yani bere zewace bere digotin işte keçikek didana mer digot işte duhê min programek sêr kir dibê bavkî min mezelik kola ez kirmê got isterse ji vir derkeve isterse jî di vir de bimire. Eyni keçik ji wer dikirin yani. Didana derkê hez bike jî neke jî digot têk duwê male de bimirî. Tu seçenek Her male bir male anlaşmışlar. Sivara male bav ki bav ki bir duy tu sivati tu şiva naru ve male jî tu ne kaspa min siva me me şalur geçme xebike. Yani hep bana hep. Yani benim yek me bixadî bixabisti çendî me sala min va hep. Ama no tun. Yani no rında. Ama çırtu hacı tırvin mecbur. Yani Ekledene yekî kî temel ji hez nake. Mer dîsa ji bence mer dîsa ji mirek tem pê hatin ser ama jin. Mesela tir mesela gudî min jî min pir bîstiye. Yani zamanî min da pir neda, zamanî dakê min da mesela dakê min pir qal qal kiriye. Mesela yekê riviyê ê bi yekî re riviye ez xwesî here ser dilî xe. Yekî din jî dile xeyt keç ke doyê gotiye were gotî ji dile te gudara te dikê ez te birîn te jê re bim. Keçik jî pêr tirve terre. Terre ki wek dil xetê da ew tune îtê min tu ji xwe re rivandî. Keçik ji vî ji te hez ji vî hez nake zaten. E paşê îze tun ser birangê xwe, birangê keçikê bavkî keçikê işte pismamê xwe. E terin vê keçikê tînin e di gunda lê dixin. Pir lê dixin. Yani tu minak ji mirinê re lê xistin. E dikinî çi heta mêrkî kal e din mêrkî yekî şê salî. Baş ceze xwe. Baş ceze xwe. Yani tu pî genç notî ser. Yani tu pî can notî ser me te piyekî veng kal dinî. Aynen. La wextê ki rivî ew keçika ji wê male bê ailê xe rivî ew ê keçikê din nakine wê male. Tabii ki. Tabii. Din ew malê bavê nayne. Weng bo. Em ceza didinê kî? Cezek dayî wana di her dijî xweşî ditirsine dê va ber bû em ji narinê. O qeder ceza didanê. Te kî razê dibêne dengê te hendik te tu dikanî dengî te tengê bikanin bilind bikin ya rind be. Îda îda çikwar teza wekî din dest xwe pê bikim cire xweş. Tamam rêjî mesaj ne me hene hetingê ne em wana bixwînî. Îda dengê tengê fazla ke çi dem dê dengê te hendik te. Rêjî mesaj hene em mesaj ne bixwînî. No. Na bu çi de? Serdar Doğan gotî kiraz hala ellerinden öperim. Sağ ol. Mesaj Ben de onu Kursun gözden hene. öperim. Nasıl nakım? Kadife Pekmez gotî ne güzel eski adetlerimizi, törelerimizi daha anlatan annelerimiz var. Yani. Daha var. Kadınlar, tüfekçi Gürsel, kadınlar bir erkek geldiğinde önünden geçmezdi, erkek gidene kadar dururdu. Nayji Qalkir. Aynen. Sultan Dağ gotî di sala 1976 da çi bû ku ew edet rabû. Edet rabû. Wê Ha. te got ya 1976 qeling rabûn yedin. Dibê bi çima rabûn yani kîjan avayî rabûn? Çi bû ew hatin rakirin? İşte ez jî çi deme pir dixwazim çing bêvsim. Ez ê 38 salin li Danimarkê. Ez dêm paş wa qermana kê kir, kê çing dostîn. Çing Yani kê qerar da got yedin me qeling rabin. Qerar Ez dima Ez dima Avrupa Anlaşmış nedun belki bu kişi ölmüş buna. Yani qalın yunga pir zor bu. Belki gücü xenagi, belki nukane bide. Qalın paşa çin rabun gerçekten müzik paşa merak kim Biraz. Ez jî têma Avrupa derket çünkü li 1960 daydin yani mesela bavê min 60 nehatiye vê derê Danimarkê. Li heftê şeşê din pirî xeza te li Avrupayê bû. İşte Avrupa kiraz değil mi? Deysel Ez di wer tême yani din Avrupa kirê din yani merê din giştek min hev bûn. Yani zengîn, feqîr fazla nemaydin. Aynen. Nam rê min ra qalın hebû xwengê wî min çiktir mokê te nas bikî çaxa veriş qalın hebû. Paşê rabû ez ê vir bûm min merak kirim ku ecaba qalın kê rakir. Gerçekten. Yani belki gund hata warekê ye jî mixtare gund nizam bi kîjan avayî hata rakirin werî gerçekten merak dike. Aynen. Özden Özden'e gotî merhaba 40 yıl önce düğünlerde nasıl adetler vardı? Düğün günü, düğün günü, günü gibi. Çal pênce salî ber ve duê edete çing bûn yani li dolo. Dora bere Mesela hene çing dikirin. Mesela şevê hene li ba bûkê radiketin. Tengê ji me re qalê wana bike. Aynen. Beret gotine qeze düğün heft rû heft şeva lê diketine. Qert ji gunde dor paş goro dişandine. Bi roşa şîv dikelandine. Ew dolana pir dewam dikirine. Yani çar rû yani normalde çar rû dewam dike. Rûke bêraqî xetê helde dore din re wan hene dor din re bûkê derxin. Tabii ki wê rûyê hatî hene ew hevala xwe gêr bar rakevin desta hene kir. Sadr jan wê hevala wê birê kir. Hevala şîrin. Veng bûn. Yani dole bere ku qamçı dilîstin. Yek ez dizanim ku nas dikim yek yani baqû heskî birên delal biyê. Heft rû heft şeva lê xistine dor. Ji dera da milleta yek nas bike nas neke digotin oxinti. Oxinti jêr dişandine. Em niha dûr qerta oxinti dişandine. Merjin tev hev nedilîstine, ayrı dilîstine. Govendê xê ayrı bûne. Mina niha tev hev nalisin. Yani dora ber hîne şên bû. Oxinti çi dişandin mesela? Oxinti olarak çi dişandin? Niha qerte hene. Bere çi dişandin? Yani elçi ki wî zamanî el hesbe ne el gund gund çax pê bîn hero dolê hê. Mesela gorek min tenge xwandî digo dibê kevçê darînê didana mala. Kevçê darînê ji hev re dişandine. Tişkî weng hebû li gunde we jî. Cûne ez ji we hurdî dipirsim he. Min newîstî, min qe newîstî. Min ji ew nebîst ama oxintî dişandine oxintî çi wî xersê no yani siyakax çi xersê ji gunde qe nas nekir dostê xwe bi xer re mileta gî dihata dora. Dorê xeşiyên bûn işte duêm ya jin mêr ayrı dilîstine tevam nelîstine. Dora berê jî ya naşêntir bûn. Yani Tawr zurnali dole bere çaxa me re wan lê diketin. Bere nanî dole jî lê dixistin ez dibê me herhalde Nanî dole lê dixistin. Ser pêş de nanî dole lê dixistin. Bezik ya jî çi şer jî dikirin ez ê tam nizanime wana ta hîn rind bizanî. Pêş de hazirlixê tiştî veng dikirin. Her hazirlixê dikirin malê ke do royê bûk peya bûyê nanêk te veng sabe. Hem sada bûkê peyake hem jî lê rokê nêm bide. Ya yek ez dizanim nana bayraqê hebû êk min bîstî. Paşê digotin nana hene. Paşê jî rokê sitû jî nane nane dawetê hebû kêdin bûk siyar bûk siyar dikirin. Malê xêzûr malê zatikî malê lêok dikir ez tê me. Nane hene malê kes dikir. Hene ji bûkê yabançiyê xerse dişerda duyên berbici. Berbiyê warin ya şevkê lor rakevin inga malê keskê wê nanê hene pêdî. Aynen. Ev gunda bû ye nade. Ji gundkî yaxtêk diçûn dola ew dolna çêşirin bila min roken dola em ranediketin. Çûn birnalin çûn avtqesî bikotînî. Em ê kince xwe hazir kinî hernê em ê rojê lor rakevin heval xej lor bigirin û wernî. Xwangine xej digirtin. Aynen. İşte wê roj kaçı çûnî klor berbicir raketinî malê kaçkê nêm bide. Ya nanî wan bidin ser bukê derxin war. Peki wextê rokî henê hevala kaçke li ba kaçke radiketin. Ba kaçke raket. Ve wê rokê mesela di naberê hev de çir dikir, çi derbas dibû we kilamê henê kilamê henê we çi digot ez wê meraq dikim tu dizanî kilamê henê ji me re bî. Kilamê hene işte yani be heval delal digotin ya ama kilamê hene tune bû yani ez min bîr kiriye. Heval delal bû. Heval delal çilkê ji me re tu kanî bî. Cûne ya ji tu dizanê kijan ji we dizane xere. Cûn dizane ma cûn bê. Ez nizanim me kiras kiras ez nizanim tam. Yani herfke tane bû yani ez bi şor bêm ez bi qeyde nebêm. Na bi qeyde dikanî bi qeyde bê hîn baş ve wek ma yani mayinde bime ji me re. Yani herfke tane dirûnir ber heval didme dêma hem dizanin ji min re bên nizanme yani. Heval delalê dirêj bû aslında yaşlê me digot ez ê gê nizanme. Qesî tu dizanî hendik dikanî bî. Tune yeko tane tune. Yani digot Wala zirêva dizanime kî Zirêva tengê dizanime digot Heval delale tu me girî Xezalê qurban tu me girî. Heval hevalê biçûke biçûkî da kirine bûke. Dakî min vana digotin hendik bîrê min damay. Siyar hatin ketin nala teşê qeheyne her malê xala demek xal xal xalatê bixeya ke bikere werd gotin dil zî zikirin. Yani mana xe hebû ez dê me xêre bîr dikinî va bîrkirina çima heye da kêm gî dizanî. Her Xwaskî bêvisiyana na işte lazim ji me re yani. Pir pir lazim. Bizana rind be. Me bizên min bêvisiyo wale en azdan min tengê bigota. Çika pir jê hez dikim kula me. Pir jê hez dikim. Yani ê pirê zîze maseyek bûk bigire aile bigire. Bûk derketine ji pir digirim ez xwe digirim yabancı be ji yaxim be digirim. Vay kimre dixebînin tabii ki me bîr kirine mewqeşi nedihîn. Çaxak mesel hîn çaxê di quşaxê bermen em ê we hatırlamış ku vay kem dûn em sadece yek me dî ke çendî me Dolî. dol dûn. Mesela dolî bi reng xey mezin hatırlamış nak me çi siyar kirin çi siyar kirin. Hez ke. Em teng mesajî bixwînî dibê cunê yengeden kilama Coku'yu Çoko. istiyoruz. Çoko. Topçi. O topçi aslında da. O çoko He, ciğer tamam. ez ê çoko nizanim, ez ê topçi Tamam. dizanim. Ağıt parçasıdır. Tamam em ê naberkê wê jî guhdar kinî hîn Tamam. mesajên hene em tengê bixwînî ber ku ma temaşevanên me jî pirsên wan hene em bibersivînî ya baş be. Tamam. Faik Doğan gotî güzel annem. Güzel anam. Vay kes kurbanı. Pakete ez bawerim. Hatice Kaya gotî canım Cüney teyzem. Merî Merî wê ji we re mesajê dişîne tiştekî pir qîmet e. Katife Pekmez gotî ne güzel eski adetlerimizi, törelerimizi bir anlatan annelerimiz var. Me xwendibû ez bawerim. Beritan Beritan gotî Kiraz teyze yöremizin ve İç Anadolu'nun çok değerli bir insanı. Gerçekten de öyle. Gelek spas. Allah razı olsun. Sağ ol. Hene rêjê hîn mesaj. Kadife Pekmez dîsa mesaj ji me re şandî. Avrupa çıkınca başlık paralarına ihtiyaç duymadılar. Herkes varlık içine girince gerek duyulmadı herhalde. Herhalde Evet, lejvergo. Tüfekçi Gürsel bir gelin olduğunda gelinler yemeğe çağrılırdı. Ayağa alışsın diye dost komşu yemek yaparlardı. Yani bana bu kadar kırıncı bere. Evet. Niye? Her bana bu kadar. Her buk gîdigan nehevze digotin işte em ma va falan bûka jî bi bûk be em giyo bi hev re daweta nênkinî. Yani mana wê jî wek niha temaşevanekî ji me re nivîsî dibê ev aya alışsın diye yani ma yedin giran Mala giran nas bike. der cîrana nas bike ma were Belki bu here. yabancı da atın ya yabancı pır Yani hiç köyümüzü görmeyen de tıkırına buktanin ma mala nas bike banet kirin. Rukiye Güçlü gotî duyduğuma göre eski zamanlar damat ve gelin birlikte düğün yapmazdı. Ve ji vê qal kir heta ku dibi bûk hevdi nedidîn. Yani nadir Baş ya adeta ji rabû. Dergisine bu yani her bu hana bu. Leyla Güngör gotî eski kültür Leyla Güngör bütün eski kültür kadınlar üzerinde acımasızdı ama şimdiki düğünlerde Kürt düğünleriyle alakası yok. Her kültürden karışmış eski düğünler daha anlamlıydı bence gotî. Evet bu. Biqesbûn tu peyam din jî tune ne. Cüneyt tu dixwazî ji me re kalam kê bê yan Ez ê bêm. Ez çi bêm kilam kilamê dila bêm. Çi xwastî ji dil te de çi heye? Yani îro mijara me qonî û me zewac e ji ber ku nîsanê me berê jî bi dilê xwe bi hezkirinê xwe bi kilama tînan ziman. Yani Xangê min jî nivîsî der Halime Kaya xanga min e got kız tarafı kız tarafı ve erkek tarafı karşılıklı ha, atışmalı söylerlerdi. Kalam daftana hevdi. Bak fikirin henne yani işte berbek tot ne henne ve ağzı dugu ve care ağzı dın dugu. Hevdi min dav kirin ez mişî tikirin yani. Şor daftana hevdi. Şor la hevdi xistin. Şor daftana hevdi her aynı vert kirin. Yengeç kam kadına dîsa bê Çiğdemcim. Yasemin Eren güçlü guti Kiraz teyzem ellerinden öperim. Yasemin eşler mesaj şandı Kiraz abla. Ben de onu güzelden öperim. Tamam ki Cüney ama asi Cüney giden bêje kalama onki hoştu. Sülalki as. Dengi Cüney ji hoş e. Zaten ne dengi bu ama zaten. Taranam fatelet be menarele تبرزله سال جارله تنا بینم لیل هر درله تا منا گل سوسن کابارله. Tu birze lê salê carê lê Me li ziyarete lê pes te berî lê Melûl melûl lê me dû te nerî lê Emrê ketilî ya min berî lê Bavî min şivan lê bavî te ya xelê Bavî min li bavî lê te dana xelê Were mala me şazdewî raxelê Baş klam klamka kela sene. Ağzına sağlık sağ ol. Deng û dilê te sax be her hevî gelek spas. Hin sorê pirsê ji me re têne, nivîsê pir xweşê ji me re têne. Hene pêşniyara dibêne işte dibê bere ver bûne ver bûne. Em hene bixwîn nijara. Arife Fener gotî kız istemek için neden bir kadın gönderdiğini bilen var mı? Biliyorum ama emin olmak için soruyorum. Dibê çima bere jinik dişandine xwazginci? Yani axtê keçika bixwaze. Erê. Yani her ca pê de ne de mal erde nekevin diye onu bir gurur dikin eçik sırt her pêşê xeyoxlake. Yani bence ew yani ne xerse paşa terne isteme. Yani yani du jin. Yani hareket karne. Aynen. Diye lök tu çünkü ertizanım pirka min çiye yani pirkê min cûn çiye germ ke bi dakê dakê min re den kiriye sifte. Yek ji zaten ta gund kî li kê derê ji we sözeke heynûndî ji we şine çûne daka min ê xwestine. Min êkî kirazê gotî ê lek nedanê ek le digot ma ser doşegê min rûnişt ser doşegê rûnişt pir giran bûye wî zemanî. Erê. Pir dikine gurûr ke wextê hat rûnişt vana got na tamam em lerde ketnî em gî ben nerî. Çik sir ter pêşî xwe xlekek bidine nedine. Asê me ev ew bû ama di nav merliğê de new ew yani dutmam pismam new çû zaten gel ba hevin dutmam pismam ve ew kurkiya xaltê kurkiya xale ne zaten ba hevin ew zaten tuzarne ama yabancı bûn îla jinikê tişandine yani ne merî hevin pere sifte jinikê tişandine. Aynen. Wert kir. Ya gunde yabancı qe evde nas nakin. Sifte dişandin ecebê pide nede paşê meriyê mezin dihat diçûn. Er. Gunda kî mezin ew herre. Wextê kesikê dixwastin jî giyo duta nişîn hûn münasib duyîne nayne mesela apa bi pismama bi giyo duta nişîn em ê rû kesikê xwe bidinî. Onayê wan jî heytinan. Mesela bavkî min bide xerse ji bavkî min ez ser pismam min hem diçû ban duta nişîn. Ez lak xebze jî mes keçkê xebze jî. O da Heta nedidan şî jî keçik lak nedidan nedizacandin ne? Nedizacandin aynı. Melihe Doğan Coşkun gotî ki kına gününde gelinin çeyizini dışarıda seriyorlardı. Yanına ayna koyuyorlardı uğur getirsin diye ve yastığı damadın başına vuruyorlardı. Para alıyorlardı. Hava Doğan'dan selamlar şaraşandına. Kiraz, Ate Kiraz. Balfi bu ke derman ser damet xistin damet ma baxşiş bide. Ke dur xers genca. Baxşişi didana yekî ne? Baxşiş didanê pere didanê herê. Dameş xedmar ke veşir kir damet meydanı tine işte yek büyüne boy pir serxine pere nexayine. Vengu adet bu. Paş qêpi jî digirtin hîn jî hîn edata hîn jî he paş qêpi girtin. Erê paş qêpî he. Hînê ew ew da nastandin. Ew hîn he. Yek jî quşaxê bûkê gire didine. Yani ew te çi wateye mesela îla quşaxka Suriye lê gire dine. Mana wê çi? Bere tune bi mesela jenerasyonê pir bere kevin da ew tune. Ama ez dibêm ew tiştekî edeteke ecar e yani nûyê yani yani ez bêm ye dakê me hîn jenerasyonê bere ez bawer nakim. Quşaxê hebûn ya jî tiştî din hebû ez nizanim wana. Ama di vê jenerasyonê de quşaxa Surê heye ew te çi manê? Beri belki niye sor bu tişkî din ji gire didan ama illa me birayî bi navê bûkê gire de Ey gire de û de qutsal yani sewab e. Biray xercixê jî berî xangeke son xangê ji mala xwe derxê. Çünkü mij wan bîstiye tu da. Ya mij bîstiye tu ên işte pişt giredan, pişta bûkê giredan. Piştê bûkê girebe. İşte mana mana xeçi eme yani onu insan mer dixwaze bizane yani bi çima gire didane. Yani işte min pîr û pak xwanga xwe keçika xwe me yani dike paket didine işte. Yani Paket Çaxê min re kes nebû cine ber pir dirivîn. Yani xwanga xwe têli duwaxmiş çi derke işte birê şaşiret kember girêda ji mal derxist. Xercavê kire Seyircî me Seyircî me ji Gaziantepê de ji me re nivîsiye em pir kêfxweş bûnî Selim Severcan Ben Gaziantep'ten zevkle izliyorum sizi ve Orta Anadolu'daki akrabalarımız kültürümüzü daha iyi yaşatıyor. Tebrik ederim. Gelek spas. Ev jî cihêk em jî hatinî de edet törexe me wanîne parastine belki ewna asimile bûne em hîn nebûne em xwe hîn baş diparêzinî. Süslü Baba gotî Cünê abla Congo'nun türküsünü rica ediyorum. O güzel yüreğinden dinlemek isteriz ablacığım. Tamam Cüne. Hinge ez wê kilamê jî bimîge yani. E tamam em warnî ra o zaman em kilama berdewam kirî. Em ê warnî Tamam. Seme. Digo sweda rawu Lo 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 xoş berbanga Mego erebekê te ye Lo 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 longa longa Tu egît ki mera Lo lo li qirkiştine Min got çima dinaye berane min î cepil reşî Lo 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 biskoronge Kısa kesiyorum. Sağ ol. Pat. Pat. Sağ ol istek tene. Sağ ol Halime. Gelek gelek spas. Spas. Halime Kaya bu yüreğine sağlık canım kardeşim. Ew kilama wek hûn jî dizanîn ji bo fîlmî Lêger, fîlmî me yê Kurdê Anatoliya Navîn jî hatibû karanîn. Heval gelek li cûnê gerîbûn kî bû va denga kiyê xwastibûn nas bike lê piştra hevdi dîn ema teng kêmasî ji bo wê di fîlm de çêbûn ji ber ku navê wê jî nehat nivîsandin. Wek pêkan em jî lêborîna xwe dixwazin ema piştra hat gotin. Ew cûnê qaya bû em bênî em niha li vir bênî ew denga ye cûnê qaya bi rastî jî dengekî pirî xweş pirî qedîm yani ji bo fîlmê leger te jî yani wek katkı sundun em bênî te jî di keleke girt ew tiştekî baş bû pir dengekî xweş pir mîlet bandor kir yani pir jî ji me pirs dikir ew kî ye bi rastî jî hîro em pêşkêşî we dikinî ew cînê qeye bû em pir pir spas dikinî Süslü Baba gotî bir de damadı içeri alırken bir sürü dayak atıyorlardı. Kut lê dixistin he balif jî li ser dixistin. Balif ser dixistin. Kut li pişte dixistin. Hala lê hala ew ê ama. Wek li piştê zêve, piştê zêve hala lê dixin, li Danimarka bi pir diyê hala lê dixin yani. Ama çima lê dixin? Tu ez zanî çima ez nizanim. Lê dixe yani li pişt lê dixine genca walla yanlış e. Sek damet min bi zorê ji dest xelas kirin. Pir lê dixine. Yani adeta çi ye? Yani tu anlamê we tu zanî kî rast? Ez nizanim walla. No walla ji nizanim ama yanlış e yani pir lê dixine. Pir. Yani wek henek, wek espri tişt wenge yani. Wenge tabii. Wenge. Yasemin Eren Güçlü gotî kaftan giyiyorlardı ev pirsa çû. Xeftan e. Kaftan giyiyorlar, beline sarıyorlar. Üç kat üst üste koyarlardı diyor Çiğdem abla. Xeftan li xwe dikirine dibê herhalde pişt lê giredane. Bi xefta qalê xeftanê bere dige ez bawerim. Yani Ali bu kat kir. Xeftan bu kat kirine. Nizam hangi yazmış kire Yasemin'e. Na xeftan hebûn tabi xeftan gundî me pir bûn. Yani çaxa me roj dakî miş qet kir heta ben gördüme. Yani xeftanış pir zahmet min işte çi demirdim. Em duyun ben salte biçik sewayî. Ocax heta virat kirin şar ben didana ber serxe. Pêştemal ama ana na esera xet ne ama çi xesê rind bû. Kumaşana na naymînî. Bir anlık ji gund me rabûn. Na jî kevin tarîhe tune me hena hatine heynî. Tune. Tune ne em jî dixwazinî wek Kurdê Anatoliya Navîn wa cil bergê me bere kince me bere dixwazinî wek model ya jî wek mînak bûdirinî ya jî em bixe jî wana nîşan bidinî em gerçekten nayninî eger li ba kesî hene dikarin ji me re li ser Facebookê binivîsin em wa stanna dîsa bûdirinî û wek mînak ma model dest me de hebe tişkî baş em bizanî kîsanî me bere kîjan kinc li xet kirine. Çok sawayî digotin bi tane gîşlemeli ama qumaşa na te firtunî te tune ez nizanim. Hebe merî modelekê van pêş av me. Xeftanî binta xeftan serda salte. Bi dana qoca pêştemal de danê. Yani belki gime meskin şal şalî tekrar şal dibin da xekin û qadınlar onunla diçûn çole pê çalışmış dun ra germana. Tük ve mecbur sevli xeki. Şarê berê reş belki nenê te anı bigê te çi Nenê min ne birê min de jinik min yek heta min ew kincana li xet kirin. Jinika gundî me hebû yani yekî ji we li xwe girî tengî em ê ye we re dizanin yani. Aynen, aynen. Erê. Xeftan jî rakirin biyarana hema bir den rakirin. Rakirin de ber kem tengo bile. Ew jî niştin. Yani kinçka bi zehmet ku ez bawerim pir Ez terim pir dikim ji xaniyê xe mesela xwesî xaniyê min hewna duyê me gî çirkirina min nizan. Pir bû. Pirska din êşta re he Özden Özden'e gotî Kiraz teyzenin zamanında düğünlerde hangi oyunlar vardı? Genç erkeklerin kadın kıyafetleri giydiği ve birbirini kaçırma oyunları gibi. Ew ew lîstikna hebûn mer jin mera xwe dikire jin lîstik li hor dilîstin ya jî qız kaçırma digotin tişkî weng hebû. Erê hebûn mera kinca jinan xet kir bi şev genellikle ew hebû yek jî war vê dixistin vêr digotin sing sing. Sing sing. Erê sing sing war vê dixistin ser wî warî re baz dida dilîstin. Çaxê re işte mera jî kinc xet kirin şeve jin de keçik de hevte dirvandin. İlk dirvandî diçû ji dest digirt. Ev şevşên xweş tê de bû. Ama dediğin gibi işte merjin tev hev nedistin bir mesafe var yani hingane. Govenda da. Ayrı dilistin. Yani Gorê bere niha ez dibême bere hîn jin mer tev hev dilîstin niha hîn pir mesafê kirinê. Bere hîn jin mer tev hev ez dibême xort keçik xort hî tev hev dilîstin. İlk ez dêm çaxê min hîn hîn diber min hîn diber min. Yani merjine o dilistine. İşte ben belki de cuhar adına qamçı dilistin. Qamçı jî xisten meri vedidan seçmiş dikirin. A qamçına na yine hele mina plastiki kike inmiş gel bacağı xistin. Genellikle dola out kirin. Qamçı Yani ew gorê çi ölçüyê wê çi bû yani bi çi dizanîn kî ke kê yenmiş kir ke pes dikir yani. Yani ki vesti xersi hat vestil heft xistin va jiniyona qamçı pir dola zaten qamçı dilistin. Qamçı Ama bu rastı haklısın. Ama bu rastı haklısın zaten. Rastı ne? Tabii ki. Rastı haklısın. Ya jî hew Ya ki bir me xelas ke ya mişke mişke qamçı dilistin. Gil dol dikişne. Aynı dol zırna jlêt ketin. Yani dole bere pir dol zırna dibûn. Ben min na teyb müzik klam tena bûn. Yek dixwaze jî bi xe digotin gavende jî bi qeydî wî du diçû. Du dengî wî diçû. Heta klam to gundî me delayê he tu yê tu yê hejdar hatine gundî me dawetê. Qamçı qirû bû û merketê. Aynen. Mi go eşqa me firî dilê min ketê. Ve te 80 90 ber ve. Dile xey tu qamçiyê da lokî ketî qamçî dile xey dînget ketiyê merik lök. Bütün genci gücü olan sıradan dikatne wî qamçî. İki westê qamçî dilîstin. Qamçı dilîstinê digo işte vay mera vay cömera vay bi qewet e. Aynen. Ew jî sîmge wê bû yanî. Ew jî hewû digotin la me Tirk me kurmac bîn te hevro çûyîn yanî güreş. Güreşiye bû. Ew jî hewû. Qamçî jî pir bengê hem vê sankî dilîstin hem hev dixistin. Qamçî pir zewqli bû ema na yê kes nake wê. Dolo. Peki yoksa qamçı dilîstin herhalde dolu zirne jî lê diket nege? Erê do zirne jî eynî îşliyê wan lê diket. Ya herhalde ave kifeş jî hele. Helqa dora çax dikirin genç tek tek diketinê kî westiyê kî ketiyê kî dixe güvene ama do zirne jî lê dixist. Dawla zirne. Hecî Delalî gotiye ji qêmçi re digotin ture. Qamçi digotin ture. Ture. Erê. Doğru. Rast e yan. Nizam yani hûn ê hîn rind bizanin. Yavuz Eken gotî bir de yemek bir de yastık kaçırma vardı diye hatırlıyorum. Balîf rivandin ew çi bû? Balîf ji te ser dame dixistin ruşet dixwestin yani pere dixwestin. Dame çîna ser Ez kîrazê pir axite dixwazin ama. Erê, kilame ji te dixwazin ama go berî programê me deng kir go ez nikanim bêm ji bo vê ez ê nikanim israr kim. Erê. Yani eger bixwaze dîsa jî dikane bê heta goşînik nebe şewatik nebe yek nebe ez nikanim bêm loma em ısrar nakinî. Ez ê erê kesilmiş döme. Yani çünkü o acıyı tekrar yaşıyorum ağlayarak döme. Yenge anlaşmışlar. Ez demek yani bere gotî me qet feşter bişne têkev eynî vê programê me. Têklemişek. Em ê wana jî rokê înşallah par vekinî hemer vênî. Em ê yedin giran giran berva tevabûnê programê ji her nî saetik zêde jî bû. Me got saetik lê temaşevanên me her deqe zêde dibine. Wala çok sağ ol. Seyirciyê me zêde dibine kem nabine. Ez bêm 180 200 kese hîn temel ji programê ve neqetîne bi sayê we da. Pir baş. Me hîn qala nekir jî hêne. Me qala bêşik kertme kir, qala xelat kir, qala qêlin kir, qala next kir, qala rele kir. Me qala bêşik kertme kir lê me qala berdêl nekir. Berdêl çi bû? Yani berdêl berdêl yani min gund me pir fazla nedî. Yani berdêl dikirin. Ama tabii ki mina azê Urfa filan giran nedikirin. Yani aynı ew keska yani wî wî dida birayî wî dida birayî tu berdêl lê giran bû. Yani tu sinyala xetine tu mecburî xetine bû. Mesela berdêlê azê Urfa cile keçkê tîne li hespê tîne serî çiyo kî ew keçkê dide wî ew dide wî ew terê cizê keçkê vedike ew jî vedike. Ama yê gund me nêwe bû. Aynı didanê yani digo aynı bê eve gitsin wana cîzî xet kir wana cîzî xet kir. Pir fazla ji newin hendik bû li gund me. Yani min fazla çaxê xer nedî ji min şiva bû nizam. Cüneyt dizanî tu yani berdêl çi bû li gundê we çin Wala yek ez yani yani xwangê min pila min got birangî min va berdêl nasta tam na veng berdêl veng ste yani jinka birangî min dane birangî min çend sala şunda jî xwanga min dane birangî bûkê me ez bûm yani ditman pismame min in yek jî yani me seyê ew ke nekir tu bê seyê başlık parasiyê veya seyê qeling tişkî veng ne wema ez bûm yani zamanî berek va hew yê xerê berdêl kî hew ez tu me sewê ew ke û sey mal varlığı yani mesela va qel mesela qeling dixwazin ya Erê erê. Yani belki berme yaşamış buna nizam ama çağı min şiva minak te gotî aynı didan yani xwangî wî dikir xerse 4 sal şiva jî xwe wî birangî wî çû yer dixwast. Taw nege ne ne berdêl ew ne berdêl e. Berdêl hur dît rokê ve tiyar kirin yani keçikê wê male ve keçikê vê male ve eyn rokê tiyar bûn hingê tu berdêl zaten. Ez tu me sey qeling fikirin yani me sey pir jav di qeling naxwazin. Ez wer tu me. Zamanî bere mesela zamanî kira zeda tu tê 45,000 malı bavkî tê birêj te re kirine rel. Ama zamanî bakê me da mesela axzê kalkî min nişta germ ke seyê dakê min 60 mî bi du hespa ba. Du hest zemanê niha du erebe ne yanê. Berê hest hebû başka çi hebû? Ve apke me digotin mele navdakê mele digotin mele elaga me nizam bi çi xist yanî tişt ki dit mala kalkî bide ne şêst mîxeyî hewna dane du hespexe jî dane mala kalkî mirî feqîr mane zaten zaten pir nê varliq nûne jî. Ama guçêx negeşti eynê wente mal jîrtanî. Yani mesela kalkî min ew pezina miyana heynan heynayê tu ji dakê min re xerc nekirî tu dakê min tişt nestandî ew para wî yê. Aynen. Ama zamanî te rê din değişmiş bî. Din zamanî te rê iştin qelinge te çiye xere bir neşter kirine rel. Are. Verd ki terna xoy Ama te 80 salî ber ve qelin te da da te da bavkî buke bavkî kaçke bavkî kaçke tu qelinga ne da balê xezûrî yani kaçkê xe. Ew wî bû. Bana tişt distan. Tabii ki are. Yani ama ya günde aynı fazla heynani ki xer xerç kin dixwarin jî hebû. Hebû. E tu terwî tiştî bu qes pere nesandinî. Yani Ştaşım yani berdêla bere. Qalnî kes ku dixwarin. Ez berdêla bere sawak vî qalingî nedin diye. Yani ez kaçka te tuş kaçka min dî zaten. Ez ê çi qelim bitedim. Ez kaçka me te tu jî kaçka xedirî min. Yenge be qalin nedixwastin berdêl dikirin qalin nedidane. İşte ez min qalin nedixwast. Nedixwastine yani acaba. Yani arada min ê cune. Yani di ber me belki bî ama ji min şiva min qe nevîst. Yoksa seçi berdêle bikinek. Yani berdêl seçi yenge. Yani. Yani mana çi nizam yani yani gorî ku qale dikin jî neredeyse tiştî xwe giştkî didayîne malkê pê keçikê dixwastine. Ya mala bi te got kerî pez didayînê du hesp didayînê zatin varlixê wê male ew tişta bû. Ew jî ji bo keçikê didine mala feqîr ma yani. Ya mala kalkî min pir bi qîmet bûn dane ecebe vê qîmet bûn viqas tişt didane yani dihatine firtinî resmen bi navê firtinî yani. Aynen. Başka tu mana vê tune. Ya Halime Kaya Guti gurbet türküsünü söyle Cüney. Türkiye ben söylemek istemiyorum o Türk. Yani Türkiye zaten yani. Ama kalam ki kurmancı beni disa poşi be tavukni. Yani Tamamen ne wala dakika dakika zêde dibine ez naxwazim tava jî saeta we jî. Her wala deste me şev nebû Allah razı olsun. Aynen. Program pir xweş bû bi sayê we de me va tiştana qal kirin. Em ê inşallah programê pêşeroje program li din jî bi hev re çêkinî. Ema me xwest ma va tiştana mayînde bimen. Melha Doğan dîsa gotî Kiraz'ın annesine 80 koyun başlık verildi. 80 mî bo dakê te dayîne. Dakê min dorê. Yani dakê min lake tane bî, dakê min ji gund kî din hatiye tabii ki xanga xêwanî xanga jî çiya xanga wanî. Wî zaman koyun didane. Yavuz Eken tiştek nivîsî bû rêjî dikanê wî hûnî ser ekranê. Başlık parası qaleng ve ve mal varlıkları yabancıya gitmesin diye berdel oluyordu. Demek ki mana berdele yek ji vay. Mayat Bulut gotî berdel jî berdel jî ma qaleng jî nedin. Yani ma rabin ve kanunu zaten çûn yedin. Gotî cem me tu qaleng du qaleng hebûn. Yek bavê û ya duduye jî pê rihal distandin. Ez nizanim rihal çi û ne hîn re baş bizanin. Yani ben gotin süt hakkı. Anne işte xwasta ben süt hakkım. Süt hakkı. Pere şîr didane yani. Pere şîr didane dake. He. Bu da süt hakkıymış. He he. Yani rihal yani. Erê, ew jî ew jî ayrı didane dake. Yani lû zamanî mere dikana bî jin resmen difirtine yani. Tê bilê min yekî gundî me bi jinkî xwe re heta mir vêr digot 7000ê. Me min rojê ji dakî xwe pirs kir min got çi ve 7000a 7000 got qaling dayîne pê va jinka xwestî. Heta mir navî jinkê tena bû digot 7000 yani. Her rojê re serevde bû jî. Yani tiştekî xweş bû nexweş bû baş bû em naxwazin ser vê deng kinî. Ama örf adet gelenek görenegê me bere mixabin veng bûn. Niha roj bi roj rabûn hîn jî radibine teva bûn ez bêm. Ez dibê me va peyvek niha me gotinî qeling, xelat, rele, heqîb, berdêl, beşî kêrt me vana yedin di lîteratûrê Kurda de wek ne wek ji bo jina kar anîn wek henek wek tiştên din yedin bi kar tînin. Em jî dixwazinî ma xelata jina yedin azadiya jina be. Yani ma jin bi azadiyê xwe, bi daxwaziyê xwe, bi hezkirinê xwe, jin jî mêr jî yani hur di jî bi dilî xwe çi dixwazin ema bikin. Nek yedin mezin qerarê wan bidin. Zaten rewş jî wer bî yedin, durum jî yedin wer bî jî. İnşallah yedin em bên qelingê jina jî mêra jî ma azadiyê wan be. Mayet Bulutê gotî çû Özden Özden gotî kadınları yok saymak oluyorum gör, olarak görüyorum hepsini. Aynı jî wenge. Mayet Bulut gotî berdêl qeling alınmasın diye berdêl yapıyorlardı. Yani değiş tokuştu. Aynen öyle. Gelek spas ji bo hatina we em yani têr nebûnî bi hatina we. Me jî naxwazin ma teva be bi rastî jî sayî hîn zêde dibe kem nabe. Pir pir spas dikinî Kiraz atê Kiraz tu hatî te em neşkenandinî. Hêvîdar ne em ê roka din dîsa programê baş bi hev re çêkinî. İnşallah. Tu tişkî paşî dixwazî bî? Sağ ol. Ez çava paş dikim. Ez gör silav Em ji dest te paş dikinî. Ji we gunde me giştkar re, ji gunde dor paş me giştkar. Tabii ki ez 38 salin virim. Danimarka. Bira gundi xet kinî. Em ji gundi xer jî şikî bikinî. Yani fêdê me çiqas be he ez ter yardımcı bim. Bêm ji min pirs ke. Ez ter yardımcı bim. Yani kesen wek te jî lazim in ji bo dîroka me, ji bo urf, adet, gelenek, görenekê me. Em ê dixwazin ma va tiştana mayînde bimin wek arşîv di Peykan TV de em bikanî biparêzin va tiştana. Lazim bî em ê dîsa seril te bidinî gelek spas. Etê cûn jî em dixwazinî peyvê te paşî jî heynenî tu çi dixwazî bî. Wala ez bêm çi ez gelek spas ji te re çîdem. Gelek gelek spas. Te bana min kir te ez bînam vê programa bi çend bi çend değerli û Kiraz xuşkê Kiraz te ji baş dikim. Û hemû nîvanen ku hîro katin li me temaşe kirinî û destek danî me wan re jî gelek spas. Û ez dibêm çi ez dibêm yanî em di 2022 duya dane niha em hala dibêjin jin jiyan azadî. Yanî em vê vê gereksîmî hala dibînin ez nizam yanî. Ama dîsa jî jin jiyan azadî dibêm. Em jî dibên jin jiyan azadî. Dîsa pir pir spas dikinî. Hetê Kîraz dixwast tişkî bê ez bawerim. Na ez tekrar wegî silav dikim. Dibêm şeva we efendim fel ser. Ez dîsa Ez ja baş dikim. Ez ja her jî silav dikim. Aleyküm selam. İnşallah Allah'a emanet be. Hûn jî spas. Ma îdo wer ji min xwe bişke îdo. Lo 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 xweş birbane. Kilama Min got here beke te ye. Wek hûn jî dibînin jinê xwe ji me re him nê hem jî kilama Lo wek lo jenerîk lo lo me kar anî lo. Pir pir spas dikinê ji bo hatina wana bo Egîd ki me wana ra. heta bernameyeke din bimînin bi xêr û xweşiyê de xatirê we. Lo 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 li qir kuştine. Min got çima tu naye berane min î çepil reşî. Lo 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 biskoran e.